گهدارên heja û delal. Dîroka me ya dîtir bi navê Lûlê ye. Ev dîrok gêra wê welatê Serhedê ye û govendî ye. Weke tê zanînê ev dîroka Hanê di ber govenda kurmanciya jorî re tê gotin. Weke tê zanînê di vê dîrokê de xor dil ketiye keçikê ku navê wê Lûlê ye. Lûlê jî bi xwe ji morîka Lûliyan hatiye. Lûlî. Pir hilû û şayîk e. Di gomana min de Lûlî jî peyva Lû'lû ya erebî wê hatibe. Ku deryavan yanî evê êd behra nok dibin wê ji binê deryan derdixînin bi nirx û giranbuha ye. Lewra xort jî dibêje ez xwestiyê te me û ez ê te bînim û peşnê xwe û wê tev de dide. Ev dîrok jî ducar ducar tê gotin. Li ser zarê zilaman ji ber yê zilamla wê ser dergiştiya xwe yê xort. Lewra a zilamayê em ê anka vê dîrokê li gor ritma wî ya resin û li welatê Serhedê ku dihat gotin îro hey nemaye em ê ji we re bi awaz bînin serzimên da em hemî guhdariyayê bikin û em sûdê jî awazê û ritmayê bigirin em ê anka guhdar bikin. Dîroka Lûlê wiha ye. Lêbilûlê lûlê lûlê lêbilûlê lûla min lêbilûlê lûlê lûlê lêbilûlê pêşmal gulê gewra min şîngibexçeyê xişûlê lêbilûlê lûla min şîngibexçeyê xişûlê pêşmal gulê gewra min. Bexçeyê xişûlê wextê mêşa hingiv dirê wan ser xişûlê û rihê wê distîne û tîne dike hingiv. Dosta lawkê maqûlê lêbilûlê lûla min dosta kurkê maqûlê pêşmal gulê bigewra min lêbilûlê wezim wezim lêbilûlê lûla min lêbilûlê wezim wezim pêşmal gulê gewra min destmala sorge wezim lêbilûlê lûla min destmala sorge wezim destmal sorê bigewra min خشتوکی کشکا وزیم لبلولی لولامن عشقی وی بجنی وزیم پیشمال گلی بگورامن لبلولی کیمه کیمه لبلولی لولامن لبلولی کیمه کیمه پیشمال گلی گورامن تسوری اسپیمه لبلولی لولامن تسوری وسپیمه پیشمال گلی گورامن دستمالا دور موریمه لبلوله لولامن دستمالا دور موریمه پشمال گله گورامن. رادیو گهداری هجا مدید به دیروکا لوله چا خوش رو وکر ای درگستیه وی یا خوستیه وی جه مالمزنایی و جه معقولایی و یارا خوش ده عین دمیده بوی در و جوهره بنی بحرا نماندیه لولی.